Kurdistanên hêja berê 40 salan dema rejima terorîst û dagîrkeriya Îranê Rojhilatê Kurdistanê dagîrkirin, êdî xebat û kurdayetî ji Rojhilatê Kurdistanê hate veguhastin ji bo dervey Rojhilatê welat. Ji ber ku partiyên siyasî li Başûrê Kurdistanê bi cih bûn û gelek xebatkar jî berê xwe dane Ewropa. Belê îro guhertinekî gelek mezin hate rûdan. Zara Mihemedî keça Kurdistanê bi piyên xwe berev zîndanê çû. Her wisa xelkekê zêde ji bajarê Sinê di gel Zara berev deriyê zîndanê çûn. Ne Zara Kurdistan bi cih hêşt ne jî Kurdistanê Zara bi tenê hêşt. Ev e destpêka wergirtina bajarên Kurdistanê ji destên dagîrkeran. Zara Mihemedî û xelkê me bajarê Sinê bi vê kiryara xwe waneyekê baş dan dagîrkiran. Ev e bajarê me ye, ev e mala me ye, ev e nîştîmanê me, Kurdistan e û em ê tu carê ji serê xwe neçemînin hember dagîrkeran. Zara Mihemedî şanazî û serbilindiya Kurdistanê ye.